ئیسا دوو مرۆڤên کۆر û yekî lal baş dike. û gava îsa ji vir derket çû du mirovên kor dan pey wî, kirin qêrîn û gotin: Lawê Dawûd, ji me re dilovaniyê bike. Gava ku îsa hate mal, kor hatin cem wî û îsa ji wan pirs kir: Ma hûn bawir dikin ku ez dikarim vêya bikim? Koran jê re got: Erê ya Xuda, wê çaxê îsa bi gotina bila ji we re li gor baweriya we bibe, destê xwe di çavên wan da. Wê demê çavê wan vebû û îsa temiyê li wan kir û got: Hey ji xwe hebin, bila tu kes bi vê yekê nizanibe. Lêbelê ew derketin û li hemû vî welat vaya belav kirin. Dema ku ew derketin çûn û vaya cindarekî lal anîn cem îsa. Gava ku cin hat derxistin, zilamê lal axivî gel ecêb ma û got: Li Îsraîlê tiştekî wisa qut nehatiye dîtin. Lêbelê feresiyan digot: Ew bi serokê cinan derdixê. Metta 9. Pirtûka pîroz, Encîl. Silav û rêz xweşik û birayên hêja.